Jesus, aquela bonita salva de palmas. De ka em xêr hatina hebûna Xwedan bikin di nav me de. Di her careke ku em gotina Xwedê fêr dibin, em fêrî tiştna dibin ku em qet nizanîbin ku ew hene. Ez ê îro biaxivim ser Zebûra 91 ê û ez ê ji we re diyar bikim hemûn sozên ê gelekî xweş tê de. Ji bo wan mirovê ê ku gelekî ji Xweda hez dikin, hûn ê bibînin ku ne tenê girîng e ku em ji Xweda hez bikin, lê gerek e em bi ewlebûn û bi rastî jê hez bikin û em bi karê Xwedan bi wî awayî ku gerek e bi wî rengî pê bibê, gerek em bikin. Lewma kitêba xwe vekin Zebûra 91 û ayeta 14 heta 16. Bona ku ji min hez dike, ez ê wî xelas bikim. Bona ku ew navê min dinase, ez ê ji wî re bibim keleh. Dema bangî min bike, ez ê bersivê bidim wî, di tengasiyê de ez ê li cem wî bibim. Ez ê wî xelas bikim û bilindir bikim. Berî ana em fêr bûn, lê gerek e em zanîbin ku hezkirina Xwedan ji wisa meztir e. Lê di Încîla Yohenan de ji bo wan kesê ê ku wî nas nakin, rê bidin min ku ez bixwînim. Beşa 14 û ayeta 21ê. Xwedan Îsa Mesîh me fêr dike bi vêna bi gelekî rengekî diyarî ku çawa gerek e em Xwedê ji Xwedê hez bikin. Kitêbê xwe vekin Încîla Yohena. Yê ku emrên min qebûl dike û wan bi cih tîne, ew e yê ku ji min hez dike, yê ku ji min hez dike, ew ê ji aliyê bavê min ve bête hezkirin, ez ê ez ê jî ji wî hez bikim û ez ê xwe nîşanî wî bidim. Îsa bersiv da û jê re got, Kî ji min hez bike, dê bi gotina min bigire û bavê min ji wî hez dike. Lê gerek e em vî tiştî bikin. Lê gerek e em bi ewle bikin. Kitêba pîroz dibêjê, Paqijiya me nagihê cihekî ku bigihê ew Firîsiyan. Xweda dibêje ku wisa nebe em padîşahiya Xwedê nabînin. Heger hûn dixwazin ku mirovin bin ku van soza digirin, gerek e hûn çêtir bikin. Di Zebûra 91ê ji ayeta 14 heya 16 hûn ê wan tiştê ku gereka hûn bikin bi taybetî hûn ê bibînin. Gereka hûn xwe cuda bikin bi tamantî ji bo ku hûn wesiyetên Xwedê nas bikin û hûn pê ewle bin. Gereka hûn bolosa bibin. Qencî hez bikin. Ji ber ku ewî me pêça bi hezkirina xwe wek got Zebûrê de dibêjê ez ê xelasiya xwe nîşanî wî bidim. Û bi rengekî din Xwedan wê wê hezkirinê bi me re têkiliyê pê bike. Dema ku yê şerxwaz were û êrîşî me bike, ê Xwedan me bi hêz bike û em ê xwe bi gotinê ve bigirin ji bo ku em her xerabiyê dûr bikin. Gelek cara em nizanin ku Îblîs çi ji me re planê jekê çêdike, lê Xwedan kar dike û hember wî disekine. Wisa Xwedan naxwaze ku em mêr an jinên olê bin. Bijîşk Suarez, Ez her roj dua dikim du saetan û ez di oda xwe de rûdinim. Heger hûn dibê qey ev e tiştê ku hûn bihewceyê wê ne, naxwe bikin. Lê Kitêba Pîroz naxwaze ku em vî tiştî bikin. Kitêba Pîroz tiştê ku dibêje ew e ku tiştê Xweda me emir kiriye û em bi hijdîn bikin û em tiştê ku Gotiye nekin em nekin û em bi rehetî îtaeta wî bikin. Ez wisa nakim ji ber ku Xweda ji min re gotiye na û ev tiştekî gerek e axaftin tê tune bê û Xwedê çi ji me xwest? Ew e a ku em di kitêba pîroz de dixwînin û tu wesiyetên nû tune ne. Gerek em fêr bikin ku gotin çi ji me re dibêje û piştî wê em dikarin biryareke rastî bi bawerî helbet û em îtaeta Xwedê bi hişdîn bikin. Û wê demê Xweda yê ji me razî bê. Di Zebûra 91ê de ayeta 14 qenc bibîsin, Bona ku ji min hez dike ez ê wî xelas bikim, bona ku ew navê min dinase ez ê ji wî re bibim keleh. Naxwe, ne tenê gerek e em wesiyetê wî fêm bikin û em pê ewle bin, lê gerek e em navê Xudan Îsa nas bikin. Çawa em ê navê wî nas bikin? Ew e ku em hêza wî îxtîbar bikin û em navê wî bixwazin. Gereke em navê Xudan Îsa bi kar bînin di her astengiyê de û di her nexweşiyê de û di her cureyên astengiyan an ê ku xerabî ê ku êrîşê me dibin. Dema ku astengîk êrîşî min dibe gerek ez bêjim, Xwedayê min ez anha di hebûna te yê pîroz de me û ez ê navê Xudan Îsa ê bi hêz bi kar bînim. Naxwe bi navê Xudan Îsa ez anha berdidim hemû hêzên xerab û ez dua emir didim ku ew dûr herin. Her tiştê ku Xwedan kiriye dilê min de ez ê bikim. Naxwe dema ku hûn navê Xudan Îsa nas bikin û hûn pê kar bikin, ew ê mucîzeta di jiyana we de bikin. Xweda soz da me ew ê me bibe cihekî bilind. Cihekî bi rewanî bilind e, cihekî ku dijmin nikare ku bigihê we. Û dikare ku gelekî hewl bide lê qet nê nikarîbê ku dest bide we di wî cihê gelekî bilind de. Heger hûn Ri hurmetê ji navê Îsa re nekin, di wê dema ku astengî were û êrîşî we bike wê hêza we tune bê ku hember Îblîs bisekinin, yê hêza we tune bê da ku hûn dijmin bişkînin, hûn ê binalin û Xudan yê nikarîbê we bilind bike wî cihê rewanî bilind. Hûn ê binalin ji astengiya her tim hûn ê binalin. Mirovin hene wisa jiyana xwe berdewam dikin bi ser ku ew ê Xwedê ne lê ew her tim dinalin. Bijî Suarez ez dinalim ji ber ku bedena min zeyîf e. Na, bedena te yî ruhanî ye. Tiştê ku yê te tune ye ew e ku tu bi Xweda re nameşî. Bawerî dildarno ew weke ava ku qet nikarê ji asta xwe, ji sînora xwe bilindtir bibê. Ev rastî ye, heger baweriyeke ku seresera bê yê hêza we tune bê a ku karîbê hember Îblîs bisekinê. Ez bawer dikim ku Îsayê rojekê werê ji bo min wên bibe ezmana, ew gunehê min lê wa boriya. Ev her tişt qenc e, lê dema ku hûn dest pê bikin û hûn Xweda bixwazin, yê bûyer bi rengekî din bê. Pîroziyê ji Xweda bixwazin û pardar bin bi karê Xwedê û pê hijdîn bi hijdîn wê bigirin. Her tiştê ê goyê we ye, bi hijdî pê bigirin gereke nemeta Xwedê di jiyana we de her tim hebe Xudan Îsa got, Kesek Tirî di stiriya de nabînê, hûn qet nabînin. Stirî tirî ranakê. Gereka hûn êrîş bikin, hûn hemberî her astengiyê bisekinin. Her tim hûn bêjin ya Xudan, ne xema ku jina min an kurê min, ne xema ku ew xizmeta te bikin, lê ez ê xizmeta te jî bikim. Gerek ez bêtir te nas bikim. Çênabe hûn hebûna Xwedê winda bikin û hûn gereke her tim hûn xizmeta wîna bikin bi hijdîn. Ku hûn şaş bûn bêjin Xwedan ez vê jiyanê naxwazim gereke ez bêm guhertim û tê jiyana min biguherînê û wê demê Xwedan yê dest pê bike jiyana we pîroz bike. Navê Xwedan bikar bînin. Bi hijdîn bi vê nemetê bigirin û wê hûn ê Têkevin cihê Ruhê Xwedanî pîroz de û her careke ku hûn kitêba pîroz vekin, Xwedan Xwedê yê bi dilê we re biaxifê. Di her carekê ku hûn nameyekê bibîsin, Xwedan bi we re diaxifê. Bi hijdîn bi navê Xwedan Îsa bi wê bigirin û piştî wê Xwedan yê her sozên xwe pê ewle bê ji we re. Bona ku ji min hez dike, ez ê wî xelas bikim, bona ku ew navê min dinase, ez ê ji wî re bibim keleh. Ew ên ku navê Xudan Îsa nas dikin û bangî wê dikin, hez dikin ku vê ayetê ji xwe re bistînin, Ya Xudan, te soz da min ku ez bangê te bikim tê bersîvan bidê. Na, rewş ne wisa ye. Xudan ji bo wan mirovê goştxweyê hez dikin, ser wan diaxife. Bona ku ew. Bona ku ew ji min hez dike ez ê wî xelas bikim, bona ku ew navê min dinase ez ê wî ez ê ji wî re bibim kele. Dema bangî min bike ez ê bersivê bidim wî. Gelek hene yên ku dema bangî Xwedê dikin ew dibe qey rast e, lê ew wisa nakin. Hûn dikarin tenê bangî Xwedê bikin Tenê dema ku hûn jê hez bikin û hûn wesiyetê wî qebûl bikin. Hûn ê dest pê bikin, hûn ê gelek tişta di kitêba pîroz de bibînin ku kesekî hîn nedîtiye. Ev tişt ji dilê we re hatine diyarkirin û ew girêdayî ye bi rengê ku hûn jiyana xwe pê derbas dikin û bi ser van ragihandinên ha de yê ewledariya we hebê, yê reydariya we hebê ku hûn bangî Xwedê bikin û di dema ku hûn bi rewanî bangî Xwedê bikin, Xwedayê bersîva we bidê. Di Zebûra 91 de û di ayeta 15 de, Dema bangî min bike, ez ê bersîvê bidim wî, di tengasiyê de ez ê li cem wî bibim, ez ê wî xelas bikim û bilindtir. Deynim. Di xemgîniya we de, di her rewşê de Xwedanê bi we re bê. Lewma hûn dikarin hûn bangî wî bikin. Bangî navê Xwedayê xwe bikin. Hûn bêjin ya Xwedan ez vê gunehê nema dixwazim. Ez dixwazim jê azad bibim. Wê Xweda çi bike ji we re? Yê we ji wê astengiyê azad bike. Û wisa jî yê jiyana we bi rûmet bike. Hûn ê parçekî ji rûmeta wî bistînin. Ji lew ji ber ku hûn ê bê hûn ê hatibin bilindkirin ser wê astengiya di jiyana we de hûn venagerin xemgîniyê. Ez ê wî bi temena dirêj ve têr bikim û xelasiya xwe nîşanî wî bidim. Dostên min, destê xwe vekin û tiştê ku Xweda didê we bistînin, ji ber ku Xwedê Tenê tiştên qenc didê me di jiyanê de. Mirovin hene di emrê şêstî de û gelekî westiya de ne û mirovin hene di 120 de ne di temenê xwe de ew wek Mûsa ne. Dema ku Mûsa ji vê dinyayê derket ew hîn bi hêz bû û hîn çavê wî jî sist nebûbûn û emrê wî bûbû 120. Sedema wê çi bû? Ji ber ku Mûsa ew dizanîbû ku çawa daxwaziya Xwedê di jiyana xwe de bi cî bînê û ew bi hijdîn wê girt û qel gelekî ji Xwedan Xwedayê xwe hez bikir û ji Xweda xwest ku Xweda jiyana wî biparêzê û xwest ku ew xebatkarê ku Xwedê wî dixwazê ku ew bibe. Rê bidin Xweda ku jiyana we qenc biparêzê û Xwedan yê bihêlê ku hûn bibin ew mirovê ku ew dixwazê. Rê bidin ku ew rêberiya we bike. Heger Xwedê ji we re got tiştek, bêjin ya Xweda va ez xizmeta karê te me û wê de min hebin ku hûn ê tê de bixwazin ku hûn wan wek wan mirovê ku naxwazin karê Xwedê bi cî bînin, hûn ê jî wek wa bin. Lê dema ku hûn ji Xweda hez bikin, Xweda yê alîkariya we bike. Dildarên min bi Xweda re bimeşin, têkiliyeke bi hijdîn pê re amade bikin û û pêk bînin. Xweda dixwaze ku bi her yekî zarokê xwe re bi rengekî bi rewşeke qenc derbas bike. Yê gelek tiştên qenc hebin rêberiya me bikin ji bo ku em ber bi Xweda ve herin û Xweda yê rêberiya me bike di jiyanê de û her ku ku em her yek ji me ku em cuda bin di jiyana xwe de lê Xweda yê têkiliya xwe me ve girêdê wê xelasiya xwe bidê me. Serê xwe daxînin û çavê xwe bigirin. Ya Xudan, ev rewşeke û bûyereke gelekî qenc e ku em te nas bikin. Ew tiştekî gelekî qenc e ku em fêm bikin gotina te û em serê xwe bilind bikin. Ya Xudan, ez ewle me ku tu dixwazî ku tu her mirovekî pîroz bikî ku li vir in. Te ya Xudan ji dilê me re diyar kir tiştekî gelekî newaze. Mirovin hene ku li vir sekinîne û ew gelekî bi hewceyî alîkariya te ne. Ew bi hewceyî xelasiyê ne. Bedena we ne bi hêz in, zeîf e bedena we. Dijmin êrîşî wa dikir. Heger ew haj xwe tune bin û berdewam bikin ji tiştê ku dikin, ew ê bigihên eyn wa Wa tiştê ku xerab in, lê ku rê dan û tu bi wa re biaxifî û dest pê kirin ku bi rengekî bi hijdîn bi te re bimeşin. Heger dest pê kirin ku bi kar bikin bi rengekî hêzdar û dest pê kirin ku xebatkar ne hêzdar bin, ew ê dest pê bikin tiştê ku ê din nikarin bibînin, ew ê bibînin. Ji ber ku ew ê di hezkirina te de bisekinin, ew ê navê te nas kin, ew ê bangî te bikin û tê we azad bikê ji astengiyên wan. Tê rûmet û pîroziyê bidê we di jiyana wan de û tê temenên dirêj bidê we. Heger em bi îtaet bin di daxwaziya te de. Ya Xudan em ê pîroz bin, lê ya Xudan di vê demê de em me biryarek zitand, em ê îtaet bikin gotina te û em ê dest pê bikin û tê dest pê bike ya Xudan û tê me pîroz bike. Ez baweriya xwe bi baweriyan wan mirovan ve dikim yek. Mirovin hene bi min re dua dikin. Mirovin hene dengê min dibîsin. Ez bi wan re dibim yek di vê duayê de û ez dibêjim, Hey Îblîs, jiyana wan berde. Hey Îblîs, dûr keve ji jiyana wan. Ez wan azad dikim aniha. Bi navê Xudan Îsa Mesîh ez emir didim te hey nexweşiyên ku bedena wan de ne, hey rihên xerab, dûr kevin ji jiyana wan mirova û qet venegerin bi navê Xudan Îsa. Em navê te pîroz dikin, em rûmetê didin te hey Xudan, spas ji te re hey Xudan ji ber ku tu bi me re yî, spas ji hebûna te yî pîroz re di jiyana me de, spas ya Xudan Îsa. Û anha, de ka em veguhizin parça pirs û bersîvan. Ego xîret di hezkirinê tune be, ego xîret li cem wan heye hez nakin. Ez fêm nakim vê mesela hanê. Û ez bawer dikim ku ev tiştekî ne qenc e ku em xîretê bikin. Û hesta xîretê ne tiştekî qenc e. Mirovin hene 24 saeta dimînin û dixwazin ku tim li paş kesekî herin û gereke muraqeba wî bikin. Gereke ev mirovê hanê qet nezewicin ji ber ku azadiyê yê nebînin. Lê yê di bindestiyê de jiyana xwe bikin. Hega hûn ewle ne bi mirovekî an na, gereke hûn bi Xweda ewle bin. Gereke hûn ji gotina Xweda re ewle bin û Xwedayê we biparêzê û wê rêberiya we bike. Ku rewş çi bê, her tim ewle bin bi Xweda. Te ka em aniha bisekin û em dua bikin bi navê Xudan Îsa. Dem hat ku em tiştê ku em fêr bûn em bikin û çawa Xwedan jiyana me pîroz kir. Lewma rica dikim ku hûn serê xwe daxîn û çavê xwe bigirin. Destê Xwedan yê dakeve û dest bidê jiyana we û pîroz bike. Destê Xwedan yê mucîzeta di jiyana we de çêbike aniha. Lewma gereke ana em bi baweriyê bibin yek. Hey bavom dilê xwe vedikin ji te re. Tu bi me re axifî îro. Hey bavê min! Te rêberiya me kir û te raya rastî nîşanî me da. Em dixwazin ku xizmeta te bikin. Em nikarin bi zeîfbûn xizmeta te bikin. Lê bi hemû hêza xwe em ê xizmeta te bikin hey Xudan. Eyn wek ku em xwe amade dikin ji bo seyraneke newazere di jiyana xwe de. Eyn weke ku em xwe amade dikin ji bo ku em Herin karekî bikin. Eyn bi vî rengî gereke em amade bin û gereke ew hijdîna me hebe û hê jî zêdetir da ku em amade bin ji bo wan cengê me yê rowanî, da ku em di wê cengê de em amade bin ewa ku em ê bi navê te hey Xudan em ê bikin. Ev e ya tiştê ku gereke em bikin di vê demê de û ez zanim ku tu dixwazî tu wan pîroz bikê van mirova. Ez dizanim ku destê te yê pîroz yê wan pîroz bike. Bavê min ev e ya ku ez dixwazim ji te. Mirovin hene, êşeke mezin heye di pişta wa de û ew nema dikarin ku tehmûl bikin wê êşê. Ew di malên xwe de ne. Ew xwe ji alîkî davêjin alîkî. Lê ew ew ev gotin û ev dua bihîstin û ew li benda karê te yê pîroz in. Ya Xudan kar bike di jiyana wa de. Ne tenê ji bo vê astengiyê tu çareseriya wê bikê, lê çareseriya rewşa hemû mirovan dikin ya Xwedan tu çareseriyê bidê her mirovekî, dest bide her mirovekî wa şefa bike. Hey dildarno, dest pê bikin û dua bikin ji Xwedan re. Astengiyê xwe dênin ber lingê Xwedan li ber xaçê, hewcedariyên xwe dênin pêşiya wî û Xwedan yê Wî tesdîd bike, Bavê min, baweriya xwe bi baweriyan wa ve dikim yek û ez hemû hêza yê şerxwaz ez dişkînim û dibêjim, Hey Îblîs, jiyana wan mirova berda, karên wa berda, dewlemendiya wan berda, dûr here anha destê xwe ji zarokên wa û neviyên wa rake, malbatên wa berda, pîr û kalên wa berda, wî mêr û jinê. Berde ewên ku te hişt ku karên xerab bikin, ez hêza te dişkînim di vê demê de û dibêjim, destê xwe dûr bike hey şerxwaz ji xêr û xweşiya wan mirova. Ew mafên wa heye ku jiyaneke pîroz berdewam bikin, dakeve hey Xwedan bi hêza xwe û van astengiya bişewitîne, paqij bike bedenên wan mirovan ji narkotîkê. Û ji her tiştekî xerab ya Xudan, hey Îblîs ez emir didim te ku tu dûr herê bi navê Xudan Îsa.